Nehe tirmehê o diyazde tirmehê de şuxa nehe tirmehê de bangawazî kir bû vê bangawazî jî gotibû êdî zamanê çeka wan qediya ye êdî bi rêya siyaseta demokratîk lazim e bê meşandin o piştî wê jî wekû zanin PKK jî di yazdê tirmehê de ji xwe çekê xwe û rextê xwe tev de şewitandin û sîlah çekê xwe jî berdan van süreca çawa melek şabîne ber hevdû jî me jî li bazî tê wek konferansek 26 mehê 27 mehê li bazî tê konferans darxist ev ê konferansa me armanca wê ji bo pêşerojê Kurd çi dixwazin ev piskirêka Kurd çawa bi rêkî demokratîk li hevdû rast bibe û di vê piskirêka Kurd ev sed saleyê ji xwe bi çaw hewakî rast bi demokratîk bi evê piskirêka Kurd em ê li hevdû rast bikin armanca ev konferansê ev e konferansa me ya bazî tê 26 mehê 27 mehê li dora hezar kes sivîl toplum kuruluşî STK Rûspiyê civakê akademisyen jin dayîkê aşitiyê di wê heremê de em bêjin wek baroyê wek ticaret odasiyê wek tabîbler odasiyê Rûspiyê civakê bi temamî dahilî wê konferansê bibin o konferans jî çerçeve konferansê jî wek hayê me got li ser aşitiyê û tifaq û yekîtiyê ev konferans mêldarxin. Bi rastî hevê konferansê em herkes davet kiriye konferansê bela du roja ye hem ê pêşniyara bigirin piştî pêşniyara û girtin wê em ê wek li ser qebrîstana Ahmedê Xanê wan pêşniyarî hatine gotin wan çikî hatine gotin wek basın açıklamasî jî em ê li ser mezarê Ahmedê Xanê basın açıklamasî jî diyar bikin sonuça konferansê 26-27 mehê bazî tê û mehê pêşiya me jî em ê li Mêrdîn konferansê dine jî darxin. Çim Ahmedê Xanê Kurdik baş bû xizmeta wî ji bo Kurd û Kurdistaniyekî jî hebû ji ber wî konferansa ya yekemîn me got em li bazî tê bikin û vêya jî diyarî Ahmedê Xanê